Merhaba jwera temaşavanên hêja welatkeşî. Welatşîrîn û mirov jî hev heywan jî her kes û her tiştî welatê xwe hez dike. Hirçe spî li nav berf û qeşiya behra Bakur bextewar dibe. Dever li çol û beriyên Erebistanê, gorîl ji daristanên navenda Afrikayê de bi vir û das lê neketiye. Mirov ji Usayê, bo her kesî baletê dê û bavê xwe xera şîrîn e. Ême jî wisa ye. Hezkirina welat tiştekî miroviyê dibêje nivîskarê me. Her wisa hezkirina miletê jî mirov welatê xwe hez bike, miletê xwe re jî hez dike. Lê li bi hin kesan hezkirina welat û millet wek nexweşî ye. Çawa? Em ê bixwînin û binêrin çawa şirovê dike. Ma wê li Kiderê dîtiye ku meletek bi Serokcumhur û Serokvezîrê xwe bi televîzyon û rojname, bi nivîskar û lîstikvan, bi ti car û hemal papaz ker û kûçikên xwe sibehya êvarî wek 5 car nimêjê rojê rabe rûne û bêje welat û millet. Hem jî ne wek milletekî bindest, lê wek milletekî zordest. Di dema Hitler de Alman wisa bûn, digotin Almanya ji ser hemûyan ra ye, herî mezin e. Hezkirina ku ji sinorên xwe derbas bû, dibe nexweşî. Dibêjin hirçê ji têjiya xwe wisa hez kir û sûtiyê xwe şikand. Hin dê ev qas li kurê xwe hez dikin ku cawreşiya bûkê xwe dikin. Hin keçik jî ev qas ji dê û bavê xwe hez dikin ku naçine mêr di mal de dîr dibin. Hinek goruk jî êdî wisanin. Hin kes eşqa zêr û zîvanin ev qas dinyayê û heya jil û zarokên xwe jî ji bîr dikin. Hin kes evîndarî reqî û şerabê ne. Hin kesî esrarkeş, însanî cûrbecûr e. Li Tirkiye wan rojana nexweşiya herî mezin welatkeşî û milletkeşî ye. Evana tirkeş in. Lê kesên tirkeş ne tenê ji welatê xwe, ji yê xelkê jî gelek hez dikin. Îro jî Erdogan e. Ew qas hez dikin ku bi leşkerên xwe ketine Qibrîsê û jê darnekevin. Bi leşkerê giran ketine Kurdistanê, dikujin, dihêlîşînin, dişewîtinin û jê darnekevin. Serokwezîrê bi salan berê Çîler dibêje ez ji vî welatê çaqilek jî nadime kesê. Ma kê ji te çi xastiye xatunê nadî? Mede. Çaqilê te jî, qaqilê te jî ji te ra. Lê ew welatê ku tu dibêjî yê me ye, ne yê te ye tenê. Xwedî emin ne tu yî. Em azadî û serbestî dixwazin. Dano nedan jî. Ne bi dil û daxwaza te ye, em ê bîstînin. Di televizyonê de serê saetê artîstek derdikeve bi dengekî gelek dilşewit dibêje ew welatiyê me hemûwan e. Divê em baş bifikirin, di lêstikên dijmin nexapînin.
Ango ne tene rojnamevan o nivîskar artîstî êdî bûne Mehmetçîk. Türkiye'de usa bûye. Serokê rêxistina Diyanetê dibêje ku Resulullah gotiye bi bendê Xwedê bigirin, ev bendê yekîtiya welat û millet e. Millet bixe Kurd e, lê bi navê Tirkan qetsî dike. Ev çi ye? Baş e millet gor gotina te eger em jî bêjin divê em milletê Kurd yek bin û hemû dijminên birevînin, milletê xeyê parçebûyî azad kin, yekîtiya wê pêk bînin. Ne li çi ye? Ne li ciyê dipirse. Êdî dor hatiye koçek û reqasiyan. Ne tiştekî eceb e ku eger ev jî sibê di navbera reqsa xwe de nîşkava bisekin û bi dengekî destşewit bêjin ku serkarno bu yekîtiya welat baş bifikirin. Welat şîrîn e û ya me hemûyan e. Ah welat, wah welat bêjin. û wisa didomîne nivîsaxe. Silê gerdan got rojê li ciyekî du ciyan qesî dike û millet ra karbidestan ra dibêje. Xeşaş nekin û bedbin nebin. Eger em xeşaş bikin, her tiştî wînda bikin. Ev gotin ji baş nîşan dike ku berpirsyarên devletê Tirk di tengasiyekî mezin da ye. Gotinên silav wik û wala ye. Karbidestên devleta Tirk xwe jî zû wêşaşkirinê riya xwe xar dane pêş xwe, berpirsyarê wî siyasetê jî berê her kesî silav bixaye ku ev 30 sale jî devlet ra rê rast dike. Gelo rast kir, hala aynı rêde dimeşe. Wî qaydayê ne mümkün e de welat were îdare kirin. Destê te saxe Ferhatcan ew carek din Portugal Gula Çilê da xwend ev makale Ferhatcan bû. Heta gavekî din bîmînin xeşîr.